بلندبوونا نرخê dolarên Amerîkî li hember daqetina lêreyên Sûrî bandoreka neyînî li ser şêniyên Rojavayê Kurdistanê kiriye û êdî pêdiviyên debara jiyana rojane bi zehmetî tê dabînkirin. Li ser wê de jî rêveberiya pêdê hin fermanên nû û ji nişkê ve derxistiye. Tê de nirxê yek litrê madeya mazot ji rêjeya 5 ji sedî bilind kiriye ku berê yek litr bi 5 lêreyên Sûrî bû ji bo 75 lêreyên Sûrî bilind bû. Her wiha madeya banzîn ji 75 lêreyên Sûrî ji bo 100 lêreyên Sûrî bilind bû. Ku ew yek bandorek li ser liv û tevgera bazaran kiriye û nirxê hin madeyan bi şêweyekî berçav bilind bûye. Li gor agahên dezgeha Arkê ku nanê geşt û guzarî li nava bazarên Dêrika Rojavayê Kurdistanê dihate dîtin, lê nirxê wê jî buha bû. Ji ber ku dema nanên nanpêşxaneyên normal kêm bû, xelk neçar bû xwe li wê corê bigirin. Lewma ew nanê geşt û guzarî ji 200 lêreyên Sûrî ji bo 225 lêreyên Sûrî bilind bû. Her wiha nirxê hin madeyên din jî wekû zeyt û ron û şekir jî û hin corên din jî buha bûye. Her di vê derbarê de dukandarekî xwedîcihekê bazirganiyê ji dezgeha Arkê re ragihand û nexwast navê wî were eşkerekirin ku êdî ew nikarin nirxê tu madeyekê destnîşan bikin ji ber ku bi dolar dikirin û bi Sûrî difirûşin. Serbarê nirxê mazot û benzînê ew jî bandorek li ser madeyên din kiriye. Lewma pîvana bazirganiyê navbera derdan û serkeftinê de nezelale. Ji alî xwe ve xwedî malekê got ku ew nikarin madeyên sereke yên rojane ji malbata xwe re wekû nan û keskatî dabîn bike û anîna fêkî û goşt êdî bûye di helkeftinan de ji ber ku malbata wî mezin e bi taybet niha dema girtina xwarina zivistanê ye û ew jî ji wê yekê bêparin. Lê berpirsên pêdê ew jî nema zanin çi bikin û bi tenê dibêjin ku ew rewşê dişopînin û ew dê hewl bidin pirsgirêkan çareser bikin. Bi tenê baca herî giran welatiyên bêhêz didin, bi taybet yên hejar û yên bê jêderên aborî.